Ji bo sersala Kurdî gelê Kurd li hemû cîhanê bi keyf û şahiyan pêşwaziyê li roja Newrozê dike. Û ji ber vê yekê gelek tîmên folklorî û dîlana têne avakirin da ku di nava evê rojê de hebûna xwe û pêma û keledorê xwe zîndû bikin. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan li Dêrikê tîmek ji 18 zarokan ava dike û armanca wê jî folklor û keledorê Kurdî bi nefşê nû bide nasîn. Em wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan di Leqê Dêrikê de di beşa çalakiyên hunerî de me xwest em giringiyê bidin çalakiyên hunerî. Ji ber vê yekê me komek amade kir bi navê Kulîlkên Dêrikê. Ew jî nêzî 18 kulîlkan e ji keç û kuran. Armanca me ji vê komê me divê em hîfazê ser folklor û reqs û dîlana Kurdî bikin. Rahînerê evê tîmê ezmûnek dirêj di nava reqs û dîlana Kurdî de borandiye û daxwaza wî ezmûna xwe veguhêza zarokên Kurd. Gelek keyfxweş im vê tîmê. Ev 20 salê min e ez vî karî û vê xizmetê dikim û ez berdewam im. Ev çita hej min hat xwestin ez bikim û ev zarok hazir bî me karê xwe kir û ez pê keyfxweş im. Astengî me zarok bîn çenek tevlî koma nebîn, tija reqs û dîlanê kurdî nekiribîn. Her dîlaneka kurdî ji ya dî cida ye. Ênî neqaba vê û vê de ferqa vê gelek heye, herakatê vê ji vê ferq in, mosîqa vê ji vê ferq e. Heta kete serê we de hinekî zehmet bî. Elhemdulillah niha ênî gorî nerînê me em bînin em bijin gelekî baş e. Tevlî temenê wayê piçûk lê zarok bi coşek mezin fêrê dîlana kurdî dibin û hezkirina xwe bi tabloyên ciwan didin nîşan. Ez weke ciwanekê Kurd xwedî me me reqs û stran ecibandin yê Kurdî hemî çik tiştê Kurdî ne û çiqa munasebê çêbin em herinê û spasiya. Ez weke ciwanekî Kurd min dixwast ku ez bikevim firqê de ez ber stran û reqsê em gelekî hej strana û reqsê dikin spasiya tîhatine dikim. Ji ber ku ez gelekî hej reqs û stranê Kurdî dikim ji ber olê ji ber vê yekê gelek keyfa min tê ketime vê komê de. Rejîmên dagirker li ser xaka Kurdistanê bi sala hewl dane Kurdan tine bikin û folklor û keletorê Kurdî winda bikin. Û tîmên Newroza dihatin qedexekirin. Lewma ev tîm bi awakî nehênî dihatin rahînerkirin. Û li beramberê wê jî ciwanên Kurd riş bûn li ser hebûna xwe û ta weko îro berdewam in. Smaîl Elî, Ark, Dêrik.